Gaziyek hat got diêşe birînek li Kobanê. Birînek li Kobanê. Keç û xort kom bûn şer hêla mil daye vê dîlanê. Mil daye vê dîlanê. Li benda mirinek zû bû ew neyarê li Enqerê. Ew neyarê li Enqerê. Ew bîneke ji pola ye Kobanê nayê xwarê. Ew bîneke ji pola ye Kobanê nayê xwarê. Kobanê nayê xwarê, Kobanê nayê xwarê, Kobanê nayê. Dengê gel, dengê her çar parçeyê Kurdistanê. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel de em baş guhdarên hêja îro 12 Nîsanê 2024 îne li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Guhdarnîşa beriya em der dest bi nûçeyê xwe bikin nûçeyeke deqeya dawî heye. Artêşa Tirk gundên Amediyê bombebaran kirin. Balafir artêşa Tirk a dagirker hê jî li ser herêmê difirin. Ajansa Nûçeyan ya Rojnewsê ragihand ku balafirên şerîn artêşa dewleta Tirk a dagirker gundê Guherzê û Bilava yên Amediyê yên Başûrê Kurdistanê bombebaran kirin. Têkildarî ziyanên bombebaranê agahiyên zelal nehatin bidestxistin, gera balafirên şer li asîmanê herêmê hê jî berdewam dike. Tulay Hatîmoğulları li Hatayê çû serdana malbatên kesên hatine qetilkirin. Hevseroka Giştî ya Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan dem Partî Tulay Hatîmoğulları di çarçova bernameya Cejna Remezanê de çû serdana Hatayê. Tulay û heyeta pê re destpêkê çûn serdana malbata xwendekarê zanîngehê Alî Îsmaîl Korkmaz ya li taxa Ekîncî ya Antakya ku di çalakiyên Gezî de hatibû qetilkirin. Dayika Korkmaz Emel Korkmaz ku heyet pêşwazî kir kêfxweşiya xwe ya ji bo serdanê anî ziman, got, We di vê cejnê de em bi tenê nehiştin, ez spasiya we hemûyan dikim û me hê ji we girt. Turay Hatîmoğulları jî di serdanê de got, Em li mala malbata Alî Îsmaîl Korkmaz in. Wateya berxwedana Gezî, birêxistin û hevgirtineke xurt ya bi malbatên me re ji tevahiya Tirkiye û cîhanê re hate vegotin. Me tu carî şehîdên Geziyê ji bîr nekirin û me tu carî Alî Îsmaîl, Ahmet Atakan û hemû şehîdên Gezî ji bîr nekirin, em ê wan tu carî ji bîr nekin jî. Tulay Hatîmoğulları bi heyeta ku pê re piştre jî çûn serdana malbata Ahmet Atakan ku di dema çalakiyên Gezî de hatibû qetilkirin, Halîl Aksakal, Mazlûm Aktaş ê di 18 Gulana 2015 an de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Di têkoşîna li dijî DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dabû û Okan Pîrînç ku di êrîşa DAIŞ'ê ya li dijî Pirsûsa Rihayê de jiyana xwe ji dest dabû. Di serdana de cejna malbatan hate pîrozkirin. Dem Partî ji bo doza Kobanê jî bang kir. Danişîna biryarê ya doza Kobanê 17 jê girtî bi giştî 108 kes tê de tên darizandin wê 17 Nîsanê pêk bê. Lijneya Rêveberiya Navendî MYK ya dem Partî têkildarî danişînê bi sernavê Ji bo 17 Nîsanê bang de bang li tevahiya Rayagiştiya Demokratîk, rêxistinên civaka sivîl û partiyên siyasî kir ku ji bo kompasa hiqûqî ya bloka îktîdarê vala were derxistin li cem siyaseta demokratîk cihê xwe bigirin. Dem Partî destnîşan kir ku bi biryarên DMME'yê jî hatiye tescîlkirin ku doza Kobanê doseke kompasê ye û biryara têkildarî Hevserokê Giştî yê HDP'ê yê berê Selahattin Demîrtaş bi bîr xist. Hat gotin ji bo em carek din kompasa hiqûqê ya bloka îktîdarê vala derxin, banga me ji bo tevahiya raya giştî ya demokratîk, rêxistinên civaka sivîl û partiyên siyasî ew e ku li cem siyaseta demokratîk cihê xwe bigirin. Pirtûka girtî a Alçinkaya nivîsandî jê re nayê dayîn. Girtî Ahmet Alçinkaya li girtîgeha Kandira tîpa F hejmar du ye bi nameyekê ragihand ku pirtûka wî nivîsandiye nadinê. Alçinkaya ev pênc sal in li girtîgeha Kandira tê girtin û dibêje min ev pirtûk di pênc salên di girtîgehê de bi kedeke mezin nivîsand. Pirtûk bi sernavê Her tim di nava şer de weke jînenîgariya min hatiye nivîsandin û di meha sibatê de hate çapkirin. Weşanxaneya pirtûka çapkirî ji min re şandiye lê zêdetirî mehekê ye ku rêveberiya girtîgehê pirtûka min nade min. Jinên Şengalê bi pêşengiya tevgera xwe TAJÊ ji bo aboriya xwe ya serbixwe kafeyek li Xanesorê vekirin bi hatina biharê re navê Nîsan lê kirin. Jinên Êzidî li ser vê yekê nêrînên xwe anî ziman gotin berê jin di mal de bûn niha ji bo aboriya xwe ya serbixwe her karî dikin û ev serbilindiyek e. Vê hedêqê ez li hemû malbatê şehîda pîrozî dikim û Xwedê bike hedîqa xêr û xweşiyê. Ser keda jinê ev kafî nîsan hate avakirin. Ji ber çi mujtemeyê me êzdiya de gelek dayika cewr û rizale dîtiye, zaroka tirs dîtiye. Goda zarok û dayikê xwe aîle bên li vê derê istiraha xwe bin gala galekê li baya ku do bikin ev cihê dayika ye ev cihê aîleta ye ev li vê derê hate avakirin li xane Sohrê em gelekê pî kêfxweş bûn. Bi vî tiştî gelekî keyfxweş bûne û em dixwazin hî bi tir jî ev tişt li nêv civaka me de pêş de çê. Bi rastî tiştekî gelekî. Xelkê bajarokê Kokis yê girêdayî Kifrî koç kirin. Bajarokê Kokis girêdayî navçeya Kifrî ya girêdayî Germiyanê ye. Kokis di sala 1972 yan de bûye bajarok li gorî amarên 2020 an 9451 kes lê dijîn. Ji ber xizmetguzarî lê nîne, hikûmetê ev der paşguh kiriye û gel koç dike. هەموو ناو کۆڵانەکان تا بەر قابی هەمووی قیر کراوە ئەمانژی هەر وا وەکو خۆی خۆڵە ئاوەڕۆی نییە یانی خزمەتگوزاریە باشی بۆ ناکرێ لە ڕووی ئەوانەی کە یانی بۆ چاو شارەکانی دی هەرچەند قوربانی دا و کێشەی هەبوو و ئەمانەی هەبوو بەڵام خزمەتکازارەکانی یانی وە پێی پێویست نییە ئاوڕی لێ نادەنەوە جا داواکارم ئاوڕی لێ بدەنەوە خزمەتگوزاری بۆ بکەن خەڵکێکی زۆر هەر لەبەر خزم بێ خزمەتگوزاری باری کردووە لەبەر بێ ئاوی لەبەر یانی ئەوەی ناوچەکە کەم ئاوێکی زۆرێ بەڵام بێ ئاوی ڕووی لێ کردووە هیچ شوێنێکمان نیە زۆربەی گەنجەکان یانی سەر شەوانی ڕەمەزان یانی زۆربەی گەنجەکان ڕوو لە کەلارەکەن شوێنێکی نیە بێس ئەڕۆن بۆ کەلار ئەتێنەوە یانی نە کافتریایە نە شوێنێ نە چایخانەیە نە خزمەتگوزاریە نە هیچیە یانی ئەمانەی بۆ نیە یانی گەنجەکان ڕووی لێ بکەن خەڵک ڕووی لێ بکا. ئەو دووسایدەکەمانە هیچی تەواو نەبوو هیچ خزمەتگوزاری لەم شارە نییە دوکانێکی تیا نییە ناحیە دوکانی تیا نییە خەڵک گشتی ڕۆی کاک بێ ئیش و بێکارە لەیرە هیچ ئیشێکی تیا نییە مەجاریمان نییە ئەم دیم ئەو دیم نەختێ مەجاریەکەی دەرەچێ بەس ئەم دیم مەجاری نییە ناوەڵا هیچ خزمەتگوزارێکی تیا نییە لەم شارە مەزەحیترین شوێنم کڵۆجۆیە بەس کەس سوالمان نیە ناکەو کەس تەوەڵمان نیە کاک کەس بیرێ لەم شارە ناکاتەوە ئەم شارە بڕوا کەلاریشە ڕوا چەند ماڵێ ماوەتە لێمرا ئەم شارە بڕوا کڵۆجۆ بڕوا خەڵکی قەرەبڵاغ و بانەسیا و شێڵێنش ناتوانن دابش. سکەین وەک خەڵک جەعدە جوان بیە مەدرەسە جوان بیە ناو شارع جوان بیە پارکی تیا بکەن ئەو چتانە بۆ خەڵک باشە ئیسراحەتی تیا ڕێگەوبان ئێستا ئەیبینی ئەو جادە زیاتر نیە گشتی خۆڵە. ئەی ناوت ئەی شارە بێ کارەبا بێ ئەی ئەی سەر جەعدەیە ڕەئیسیە کارەبای باش بێ خەڵک تێت لێ دانیشێ خەڵکەکە زیاتر ئاوەدانەوێتەوە. Li Meletiyê bi pileya 4.1 erdhej çêbû Serokatiya Rêveberiya Rewşa Afat Dolezgîn Afadê diyar kir ku erdhej li navçeya Batalgazê ya Meletê çêbûye. Hat destnîşankirin ku Heft kîlometre di kurahiya binê erdê de çêbûye. MKG got Evrîm Alataş dengê ramana azad, serhildêr û dengê pênûsa wêrek bû. Komeleya Rojnamegerên Jin ya Mezopotamya bi boneya çardemîn salvegera wefata rojnamevan Evrîm Alataş daxuyaniyeke nivîskî weşand. Diyar kir ku rojnamevan Evrîm dengê ramana azad, serhildêr û dengê pênûsa wêrek bû û got, Em di çardemîn koça dawî ya Evrîm Alataş de wê bi rêzdarî û bi hesreteke mezin bi bîr tînin. Kampanyaya Elewî Ansîklopediya xwe dinivîsînin tê destpêkirin. Kampanya Elewî Ansîklopediya xwe dinivîsînin. Ji aliyê Akademiya Riza Şehriyê RSA bi dirûşma bi heman dirûşmê di 27 Nîsanê de dest bi pê dike. Di daxuyaniya RSA'yê de hat ragihandin ku bi Ansîklopediya Elewî re dixwazin xwedî li dîrok û bawerî, çand û bîranînên Elewiyan derkevin û bigihêjin pêşerojê. RSA diyar kir ku dîrok, çand û baweriya Elewiyan niha bi destê serdestan û desthilatdaran tê nivîsandin, destnîşan kir ku ev rewş ji bo tepisandina hişê Elewî û afirandina Elewîtiya. li gorî xwe ye. Di çarçova kampanyayê de wê komxebat, konferans, semîner bên lidarxistin û hevkarî bi qada akademiyê re bê kirin. Çalakiya ji bo destpêkirina kampanyayê wê 27 Nîsanê saet di navbera 13 û 15 an de li Dortmunda Almanya bê lidarxistin. Li navçeya Ebaxa Wanê jina ciwan ya 20 salî ya bi navê MB bi gumanbarî jiyana xwe ji dest da. Li gor agahiyan jina ciwan MB li mala kekê xwe bi gumanbarî mirî hate dîtin. Cenazeyê wê rakirin nexweşxaneya Ebaxê, piştre birin Saziya Tiba Edlî ya Navenda Tiba Dursun Odabaşı ya li Zanîngeha Yüzüncü Yıl. Cenaze piştre radestî malbata wê hat kirin, têkildarê bûyerê lêpirsîn hat destpêkirin. Tecawuz, şantaj û fuhûş berdewam dike. Cerdewanê faîl û hevalên wî berat kirin. Tevî cerdewanekî çar kesan bi awayekî sîstematîk destdirêjî li jinekê kiribûn û fuhûş lê ferz kirin. Bi giliyê jinê lêpirsîn hat destpêkirin lê dozgerê navçeya Mêrdîn Dêrikê piştî sal û nîvekê dest bi lêpirsînê kir û bi daxwaza kontrola edlî Bersûc sewkî dadgehê kir. Dadgehê biryar da ku sepanên kontrola edlî wê giran werin û derbarê bersûcan de tenê biryara qedexeya derketina derve da. Bîlançoya şeş rojên betlaneyê yên cejnê de 48 kes mirin. Di şeş rojên ewil ên betlaneya cejna Remezanê de 48 kesan di qezayên trafîkê de jiyana xwe ji dest da. 6184 kes jî birîndar bûn. Ji Pakistanê ji bo jinên Efgan bang, Dengê jinên Efgan bibihîsin. Komek jin ji bo piştgiriya bi jinên Efgan re li paytexta Pakistan Îslamabadê hatin gel hev. Jinan diyar kir ku divê Talîban ji ber sûcên xwe yên li dijî jin û zarokan li dadgehên navneteweyî bê darizandin û bang li saziyên navneteweyî kirin ku li cem jinên Efgan cih bigirin. Rojnameyên Erebî îro gotin Îsraîl xwe ji bersiva Îranê re amade dike. Rojnameya El Erebî El Cedîd têkildarê rewşa Filistînê nûçeyeke bi ser navê Îsraîl xwe ji senaryoyên bersiva Îranê re amade dike weşand. Rojnameyê diyar kir ku Îranê gef xwar ku wê êrîşa Îsraîlê ya li ser balyozxaneya Îranê ya li Şamê bê bersiv nehêle. Şandeya Îranê ya Netewên Yekbûyî roja Pêncşemê ragihand ku heke Meclîsa Ewlehiyê êrîş şermezar bikira dibe ku êrîş bê bersiv bimaya. Rojnameyê da zanîn ku Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu gotibû welatê wî xwe ji senaryoyên bersiva Îranê re amade kiriye. Rojnameya El Ereb jî nûçeyek weşandiye dibêje piştî kuştina rêdarê Hizbil El Quwet Pascal Silêman Bi destê komeke Sûriyeyiyan, penaberên Sûriyeyî bi gef û êrîşan re rû bi rû ne û banga derxistina wan ji Lubnanê tê kirin. Rojnameya El Ereb dibêje piştî kuştina Pascal Silêman tundî li dijî Sûriyeyiyan gelekî zêdetir bûye. Û nûçeya dawî li Almanya sê zarok bi gumana êrîşa Îslamî hatin girtin. Dadgeriya Elman vê înê îro bi daxuyaniyekê ragihand ku li Almanya sê zarok bi gumana bi armanca Îslamî amadekariya êrîşeke terorê dikin hatine girtin. Zarokên derbarê wan de biryara girtinê hatibû dayîn temenê wan di navbera 15 16 salî de û du ji wan keç yek jî kur e. Dozgeriya Dusseldorfê bi daxuyaniyekê ragihand ku van zarokan îtiraf kirin ku ew amade ne ku çalakiyên terorîstî bikin. Me nûçeyên saet 15 pêşkêş kirin xweşiyê de bimînin. Dengî gel, dengî her çar parçeyê Kurdistanê. Nagihan se hizo una con el río de la resistencia de las mujeres y lo convirtió en cascada. Voló con las mariposas hasta el fuego y lo abrazó. Y volvió para anunciar el renacer de la vida libre. Tantos pueblos perdieron el habla, tantos otros se quedaron sin nombre. Las mujeres fueron golpeadas.